Baş xwendekarên hêja ez bi hêvî me ku hûn baş bin. Em waneya xwenî sazûmankirina hirmonî berdewam dikin. Di waneya me nî çû de em ser sazûmaniya hirmonî a şînatiya axivîn. Me nas kir bê hirmon çi bandoriyê li şînatiyê dike. Gelê û cûreyê hirmonên şînatiya li cem me hebûn. Yek jê em bêjin eyoksîn, em bêjin cibirlîn, asîta Asîta êtîlîn evana giştik cûreyên hirmonên ku şînatiya hil dibiran. Îro em ê têkevin warekî din wa hirmon li cem lawiran û li cem em bêjin mirovan. Hirmon em bêjin di waneya me nî çû jî di destpêkê me got hirmon bi yan jî em bêjin Hirmon tenê di laş de nikare bi tekarî virabe. Pêwîstiya wê me got bi pergalekê heye heta ku bê karibe hirmon jî bi karê xwe virabe. Me got hirmon bi alîkariya pergala laşê me pergala sinir her du hevdu berdewam dikin. Hirmon û pergala me nîsine bi heme em bêjin bi heme bûyerên ku di hundirê laşê me çê dibe radibin. Yanî bi sazûmankirina heme bûyerên ku di laşê me çê dibe hirmon û pergala me nîsine pêv radibin. Destpêkê em ser hirmonê û bandoriya hirmona li ser lawira biştexilin. Hormon bi ez bêjim hormon bandoriya xwe li ser mezinbûn, parvebûna nezayendî a hîdra dike. Yanî ez bêjim mezinbûn û parvebûna hîdra aktîv dike. Wê ez bêjim wê bilez dike, wê aktîv dike. Ev giş di riya hormonên ku di laşê hîdra de. Yani tu em bêjin hormon çi dike? Mezinbûn, parvebûna nezayendî a hîdra aktîv dike. Lawirên din ê ku em bibin pirpê, pirpê jî laşê wî ji yan jî em bêjin xwedî pergaleke hormonî ye. Ev ev hormonana bi roleke giring dilîzin di em bêjin di mezinbûna wê de, di pirbûna wê de, di şêwegih şêwe guhertina wê de dilîze. Ji ber vê yekê em bêjin ev hormonana bandora xwe li ser van lawira dike. Me got hormon Pirbûn, mezinbûn, pirbûna nezayendî li cem hîdra aktîv dike, roleke giring di mezinbûn û pirbûna a pirpê jî cem me dilîze. Li cem me em herin ser lawirên ê bi hestî. Lawirên bi hestî ew jî hormon ji lebetên taybet tên hilbirandin. Ev lebetên taybet li cem lawirên bi hestî em şiwar dibêjin livik. Em şiwar dibêjin livik. Anato em bên lawirên bi hestî ji lebetên taybet hormon tên hilbirandin. Ev lebetana em şiwar dibêjin em bi nav dikin livik. Livik şimer hormonan hildibirînin. Livik li cem me çi ye? Livik şaneyê em bêjin grûpek ji şaneya ye. Grûpek ji şaneyên epîtelyom e. Grûpên grûpek ji şaneyên epîtelyom e bi çi radibin? Livik bi erkê hilbirandina hormonan radibin. Li vir grûpek ji şaneyên epîtelyomê bi erkê çi radibin? Bi erkê hilbirandina a hormona radibin. Li vir li cem me dibin em bên li vikên hormonî dabeşî du beşan dibin. Dabeşî du beşan dibin. Li vikên hormonî ego hilbirînên xwe ji derveyî laş hildibirîne û li vikên hormonî go hilbirînên Xwe di nava xwînê de hildibirîn. Tamam. Me got li cem me du cûreyê livika hene. Me got livik çi ne? Livik grûpên ji şaneyên epîtelyomê bi erkê hilbirandina çi ra dibin hilbirandina hirmona. Ev livikên hirmona deme dabeşî du beşa dibin. Livikên ku hilbirînên xwe ji derveyî laş hildibirînin û livikên ku hilbirînên xwe di nava xwînê de hildibirînin. Destpêkê em herin ser livikên hirmonî ê ku hilbirînên xwe di nava xwînê de hildibirînin. Ev livik ji xwe ji navê wê xuyayê hilbirînên xwe derdixin derveyî laş. Ana em bînin mînak livika xweydanê li cem e. Dibînin em dibînin xweydan derdikeve derveyî laş. Em bêjin livika a ronî carna jê em dibînin mesela ser wecihê me wek ronekî heye. Por wek em bêjin rûn digire. Evana livikên hilbirînê xwe ji derveyî laş. Em bên livika şîrdanê dema em bêjin dema ku dayik zaroka xwe şîr dide em dibînin evana ev livikana giş yan jî ev hirmonana giş çi hilbirînê xwe li kwê dekî hildibirîne ji derveyî laş. Yanî tiştekî di hundirê laş de tune ye. An em bên xweydan derveyî laş hatiye hilbirandin. Em bên ê ê mesela em bêjin a ronî yan jî a evana giştik hilbirînê xwe ji derveyî laş. Lê bi riya çi? Bi riya coyên taybet. Bi riya coyên taybet. Em bînin ana li ser a xweydanê em bêjin wek coyê li hevbadoyî ne. Wek coyan li hevbadoyî ne li vê dekê hilbirînê xwe derdixin ji derveyî laş di riya van coya. Gelek coyê li hevbadoyî ne ev derdixe hilbirînê xwe derdixe ji derveyî laş. Ev livikên ku hilbirînên xwe derdixe derveyî laş. Em herin livikên ku hilbirînên xwe di nava xwînê de hildibirîne ji xwe ev livikên hirmona hilbirandina wan ji der nava xwînê de ye. Em bêjin di nava xwînê de. Yanî ev hirmonên ku hildibirînin yan jî hilbirandinên wan dikevin nava xwînê de. Gelek cûreyên livikan cem me hene, livika bitiyotêrî, livika edrînal, livika tiryoyîdê, baratiryoyîd, evana giştik cûreyên livikan e, hilbirandina wan di nava xwînê de ne. Livikên ku ev hilbirandina xwe di nava xwînê de hildibirînin bi şaneyên epîtelyom ê ku bi damarê xwînê dewlemend e dihewîne. Dihewîne çi bi şiwa tê cêwazkirin. Yanî em bêjin şaneyên wan yê epîtelyum bi damarên xwînê dewlemend in, ji şaneyên wan yê din tên cudakirin, tên cêwazkirin. Em bêjin hirmonên van livikan ê ku hilbirandina xwe di nava xwînê de hildibirînin bi erkên taybet radibin. Wek em bêjin bêhtir şê em bêjin ji livikê din yanî karanîna belavbûna bilez bi awayekî bilez em bêjin belav dikin di tevnan de. Em bêjin pêkanîna bersivdayînan bilez tê cêwazkirin. Yanî em bêjin ji livikên din tê cêwazkirin di riya çi de? Di riya em bêjin pêkanîna belavbûna bilez tevnan dişixwe û pêkanîna bersivdayîna bilez jî. Ji wan ji ê din tên cuda kirin. Ji ber vê yekê laş laş bi riya dahûrandinê û bi riya veguhestinê xwe ji van livikan diparêze yan jî xwe ji wan xelas dike. Xwe ji wan diparêze yan jî xwe ji wan xelas dike di riya dahûrandin û veguhestinê de. Em bêjin hemû lawirên bi hestî, hemû lawirên bi hestî berî ana jî me got xwedî pergaleke hirmonî ye. Yanî laşê wan ji hirmona pêk tê. Wek em bêjin tiryoyîd, edrînal, bara tiryoyîd evana giştik xwedî pergaleke hirmonî ye. Em bêjin bi çi karî vira dibin ev Lawirên bi hestî ê xwedî pergaleke sinirî bi karê sazûmankirinê sazûmankirin. sazûmankirina erk û bûyerên cûda ê got hundirê laşê me de çêdibe. Yanî ez bêjim her hirmonek, her livikek hirmona di laşê me de bi karekî viradibe. Her yek karê wî heye, karekî taybet di laş de, laşê me de dike. Ev hirmonên lawira bûn. Em herin hirmon li cem mirova. Hirmon li cem mirova ji xwe gelek cureyê hirmona li cem mirova hene. Em anan dixwazin nas bikin cudahî di navbera sazûmankirina hirmonî û sazûmankirina a sinirî dirabin. Çi cudahî di navbera her du sazûmankirina de heye. Em ana ji xwe destpêkê me got yanî hirmon û pergala me nî sinir her du bi hevdû re karê xwe temam dike. Her yek bê a din li cem me çênabe. Ji ber vê yekê Lê cudahî di navbera sazûmankirina karên sinirî û ê hirmonî de heye. Berê niha jî me nas kiribû rîsta nameyên ê sinirî di sazûmankirin û di sazûmankirinê de. Jixwe berî niha jî em dixwazin cudahî di navbera Sazûmaniya hermonî û sazûmaniya sinirî di nas bikin. Berî niha ji xwe me rola yan jî rista nameya sinirî di sazûmankirinê de û di hevsengiya hevsengiya got bûyerên got hundirê laşê me de çêbibe me nas kiribû. Lê hin bûyer hene bêyî hirmona çênabin. Yanî ne tenê ez bêjim sazûmankirina sinirî Bi karê yan jî bi rêkûpêkirina bûyerên ku di laşê me de çêdibe. Ne tenê hirmonên sinirî yan jî em bêjin pergala min î sinir lê pêwîstiya laşê me bi hin hirmonan jî heye. Nameyên sinirî bi çi awayî em bêjin bi riya herikîna yan jî herikoka sinirî a ku di pergala me yî sinir de çêdibû. Em bêjin ji bo bi bûyera sazûmankirinê rabe dihat veguhestin. Yanî nameyên me yî sinirî bi riya çi herikoka sinirî digihe em bêjin a got pergala me yî sinir di digihiya em bêjin digiha mejî û merjî bersivdayîna xwe dida go di riya Em bêjin, sinira re radigihan lebetên yan jî masûlkeyên laşê me ê ku bi tevgerê vira bin. Em bêjin cem me livikên hormonan ew jî bi rolekê lîze. Em ana bên ser rola livikên ê kîmyawî ê hormonî. Bi riya xwînê livikên Kîmyewî ên hirmonî bi riya xwînê tê veguhestin cihê ku dixwaze bandoriya xwe lê bike. Nameyên kîmyawî yên hirmonî jî em bêjin bi bandoreke mezin bi bandoreke mezin û mayina vê bandorê demeke dirêj di sazûmankirina bûyerên ku di hundirê laşê me de çêdibe radibe. Ez vê feqera hanê yan jî vêna dubare bikim. Li cem me me got em dixwazin nas bikin cudahî di navbera sazûmankirina sinirî û a hirmonî de nas bikin. Me got rîsta nameyên sinirî û di sazûmankirinê de û di hevsengiya bûyerên ku di laşê min de çêdibe ji xwe diwaneyê min î çû dine ber roleke gelekî giring cem me dilîze lê tenê sazûmankirina sinirî tenê nikare hemû bûyerên laşê me sazûman bike ji ber vê yekê pêwîstiya wê bi hirmona heye. Nameyên sinirî me got di riya herikîna yan jî herikoka sinirî a ku di pergala sinir de çêdibe ji bo ku çi bûyerê sazûmankirina bûyerê sazûmankirinê rabe tê hat veguhestin lê em bêjin nameyên kîmyawî yên hirmonan bi riya xwînê van herikoka vediguhêze cihê ku dixwaze bandoriya xwe lê bike di riya xwînê de. Em bêjin nameyên hirmonî, nameyên kîmyawî ên hirmonî jî bi em bandoreke mezin ev bandora hanê jî. demeke dirêj berdewam dike. Li ber vê yekê di sazûmankirina bûyerên ku di laşê me de çêdibe ev nameyên kîmyawî yên hirmonî pêv ra dibin. Gelo di laşê mirovê me de hevsengî hevsengî di navbera karê hirmonî û sinirî de çawa çêdibe? Li vê dekê em dibêjin li cem me pergala me yê sinir yan jî sazûmankirina sinirî bêyî sazûmankirina hirmonî nikarin ti karî bikin. Ev her du sazûmankirin karê hevdu temam dikin. Di riya çi re? Di riya yan jî bi sedema çi? Sedema hebûna têkiliyê di navbera va her du sazûmaniya de. Her du sazûman karên hevdu temam dikin. Têkilî di navbera wan de heye. Di riya vê têkiliyê de karên hevdu berdewam dikin. Ji xwe ev têkilî di navbera wan de sazûmaniyan Bi rêk û pêk dikin, em bêjin bi riya bikaranîna pergala sinirî û hirmonên, em bêjin cem e hirmon di laş de heye navê wê estîl kolîn êgo dê êgo di cihê tûrbûna sinirî de tê hilbirandin pê radibe. Em ana Em çawa yanî wilo çêdibe? Veguhestina sinirî Veguhestina sinirî ku bi erkê veguhestina herîkoka sinirî di navbera şaneyekê û şaneyekê. Yanî em bêjin ane li cem me du şaneyê sinirî li vê dekê li cem me hene. Ev şaneyên sinirî dema ku herikoka sinirî ji vê şanê tê vê şaneyê ev hormona estîlkolîn û em bêjin sazûmaniya sinirî bi vî awayî ra dibe. Piçkî dubare bikin çawa em yan ji laşê mirov yan hevsengiyê dixe nav sazûmaniya hirmonî û sazûmaniya sinirî. Me got her du sazûmaniya hirmonî û sinirî karê hevdu temam dikin biriya hebûna têkiliya kîmyawî a di navbera wan de. Ev têkiliya di navbera wan de yan jî ev di navbera her du sazûmaniya de biriya çi? Biriya karanîna pergala sinirî û hirmonên. Dîl kolî a ku di cihê tûrbûna sinirî tê hilbirandin, wek me got em bêjin veguhestina sinirî a ku bi erkê veguhestina herikoka sinirî di navbera du şaneya de radibin. Livikên hirmonî bi awayekî ne yekser bi guhertina sinirî re bandor dibe. Yani em bêjin çi bandor li veguhestinên sinirî çêdibe yan jî guhertinên sinirî çêdibe bandoriya xwe li hirmona jî dike. Ev guhertina ku di lîf ev guhertin di kwê de ke çêdibe di lîfên masûlkeyên ê di dîwarên ê em bêjin di dîwarên Damarên xwînê yên ku livikên bi xwînê tîmar dikin çêdibe. Yanî guhertinên sinirî bandora xwe bi awayekî ne yekser li ser hormona dikin. Ev guhertina ku di lîfên masûlkeyan de çêdibe ji xwe me got waneyê me nî çûyî me ser em ser masûlkeyan diştexilîn masûlke. Me got em bêjin lîf tê de hebûn ev lîfana dîwarê xwînê ya dîwarê yan jî di damarên xwînê ê got livikên bi xwîn tîmar dibin çê dikirin li cem me. Ev hevsengî di navbera sazûmaniya karê sinirî û ê em bêjin a hirmonî de çê dibû. Li vê dekê em ser hevsengiya navbera wan dijî me nas kir, ana me herin ser cûreyên hirmona. Du cûreyê hirmona li cem me hene. Hirmonên biptîdî û hirmonên steroîdî û cûreyek din jî heye hirmonên emînî. Mana tu vê dekê me hirmon sê cûreyê wan hene. Hirmonên biptîdî wek em bêjin hirmona livika bitiyotêrê. Hirmona giravoka lengirhas a heftxerîtokê. Evana em ji wan dibêjin hirmonên peptîdî. Hirmonên steroîdî evana ev hirmonana ji heyberên ronî pêk tê. Yanî wek heyberek ronî di van hirmona de heye. Wek em bêjin hirmonê qalika livika a adrenal. Ana waneya me nî bê de em ê ser hirmonên lawiran a ê mirovan biborînin, em ê xweşik biaxivin, em ê bibînin ku ceme livika adrenal heye, livika adrenal ceme dibin du beş, yek jê hirmona qalika livika adrenal li cem me heye. Hirmona hevalbiçûkê jî ew jî ji hirmonên steroîd e a ku em bêjin ji heyberên ronî pêk tê. Li cem me em dubare bikin cûreyên hirmona, sê cûreyê hirmona li cem me hebû, hirmona peptîdî, Wek em bêjin hirmona pitiyotêrî, hirmona a gravik gravoka langirhas a ji tê hilbirandin. Evana giştik hirmonên ê peptîdî ye. Hirmonên stîroyîdî Ev hirmonana me got ji çi pêk tê? Ji heybereke ronî pêk tê. Wek me got hirmona hevalpiçûkê a qalikê livika adrenal evana giştik hirmonên steroîdî ye. Ji xwe me got cureyekî din jî li cem me heye ê hirmona em jê bêjin hirmonên emînî wek a heft xerîtokê. Xwendekarên delal di vê dekê de em waneya xwe bi dawî dikin. Di waneya me nî bê de ji xwe em ê ser cûreyên livikên hormonan biaxivin û em ê yek yek wan şîrove bikin bi hev dû re. Ez bi hêvî me ku heta waneya bê hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.